دوها ایواری پیشمرگەیەکی ڕۆژئاوای کوردستانی گۆ بەشداریە شەرێ لە دژی ڕێخستنا تەرۆریست یا بناوێ داعش لە ناوچەیە زومار بوو شەهید کرد و چار پێشمەرگەیەن دنیەن کوردستانی بریندار بوون. پەیامنێرێ ئارکێ لە کەمپادۆمی زراکاند گۆ دۆ هەدانێ ئێواری ود ئەنجاما شەر و پەفچوونێنە دژوارە di navbera hêzên pêşmergeyên Kurdistanê û çekdarên rêxistina terorîst ya binavê Daişê li navçeya Zimar ya li nêzîkî sînorê Rojavayê Kurdistanê de. Pêşmergeyekî Rojavayê Kurdistanê bi navê Murad Behrem Abdî yê got bi navê Têrîj dihat naskirin şehîd bû. Pêşmergeyê şehîd Murad Behrem Abdî ji malbateka Kurdperwer ji gundê Helêq yê bi ser bajarokê Girkêlegê ve ye û malbata wî li texa qenatê Suêsê ya bajarê Qamişlo dimîne û beriya 2 salan hatibû Herêma Kurdistanê. Ji bo veguhestina cenazeya şehîd Murad Behrem Abdî ji bo Rojavayê Kurdistanê îro demijmêr 8 sibê û beşdarbûneke berfireh ji aliyê pêşmerge welatiyên Kurdperwer û penaberên Rojavayê Kurdistanê yên li Kampadômîz li bajarê Duhokê kom bûn û di merasîmeke fermî di cenazeya wî bero dergehê Sêmalka ve birêve çûn. Wil aliyê din aliyê Rojavayê Kurdistanê jî bi sedan welatiyên Rojavayê Kurdistanê hatin pêşiya cenazeya şehîdê pêşmerge û ew bero gundî wî Helêq vebirin. Wil wir bi amedbûneke cemawerî berfireh bi axê hat spartin. Têzanîn di şerê got Murad şehîd ketibû bi dehan çekdarên Daeş hatin kuştin û bi dehan birîndar bûn û heta niha şer û pevçûn di navbera pêşmergeyên Kurdistanê û çekdarên wê rêxistina terorî de li wê navçeyê berdewam in. Bo programa Ark Bahar Derwîş.